Fewzî Şengalî, Sekreterê Partiya Rêkeftina Demokratîka Kurd li Sûriyê li stûdyo mîvanê min e. Kek Fewzî bi xêr hatî. Pirsa yekemîn ez hez dikim çi ji te bikim dizanî. Nameyek ji bo Fermandarê Giştî HSD Mezlûm Ebdî jî çûye ji aliyê Abdullah Ocalan Serokê PKK ve. Ocalan çi ji Mezlûm Ebdî xwestibe tu dibêjî? Yan jî hayê te jî heye? Ne zêde. Çi jê xwestiye Kek Fewzî? Serî de vê roja yekem roja Remezanê cîhana Îslamî bi taybet miletê Kurdistanê pîroz dikin û em hêvîdar in heyva xêr û xweşî û aşîtiyê be. Îro yekê Adar e bûna munaseba zikra wefata rehmetî Mela Mistefa ye rehmet lê be û giyanê wî pak be. Peyama Berêz Abdullah Ocalan ji berî du roje hebû. Em hîvîdar in ev peyama bibe cihê aşîtiyê û xweşiyê û diyalogê û pirsgirêkê heyî bibe cihê çareseriya wan. Yani ev munasebet hemû di vê ve her du roje de îro de. Xweş in. Bizivirin pirsyara xwe. Yekem tiştê ku qasî em têgihiştîn peyama Berêz Abdullah Ocalan ji xwe giştî ji bo Meselê pkk ew e. Lê giştî teqrîben Kurdistanê her çar parçe bi hukmê ku wek pkk tanzîmatê xwe, muesses ewê xwe, tevgera xwe belav bûye li hemû beşê Kurdistanê. Qasî me fêm kirî wek ku tiştê ku ji me re ji bo Rojava hatîn vî şikilî ye, nerm bin, diyalog wê esas be. Diyalogê bi hemû ciha re, bê tehefuz. Bê ew vekirî bin ser hemû etrafa. Weda yan rewş di Rojhilata Navîn kamil de wek ku em her kes zanin piştî heftê Oktoberê çi gorinkarî û ew di Rojhilata Navîn de çêbûn em ji Xezza û Îsraîl bigirin heta bên Libnan û bên Iraq û bên Sûriye. Guhertinên Sûrî de rewşeka ew heye ji bo wê pêwîst e nermbûn hebe, vebûneke kamil ser hemû etraf û diyalog ew hebe. Be ji dervey wê ku ew nebe şer e, şer jî. Ev peyama Ocalan e ji bo we Kurdên Rojava, Hêzên Sûriya Demokratîk. Behsa çekdanînê nekiriye Ocalan ji Hesedê? Çekdanîn mesele gava ku em dibêjin hîwar, diyalog, yanî diyalogê bi hemû ciha re bikin, vekirî bin ji bo hîwarê û li ser wî esasî jî tiştê ku em heger em wek dibêjin mulaheze bikin, îro de danûstandinê li ser Şamê re dibin wek Qesedê, wek Şam û belkî di rojê pêş de jî inşallah bigihine wê ew ê ku wek Kurd û Şam jî bi hev re bidin û bisîn li ser wî esasî tê kirin. Çekdanîna Qesedê li ser esasê diyalog wê bê kirin. Li ser esasê ku hinek tişt wek merc û şert û ê Qesedê heyî wek Kurd di Rojavayê Kurdistanê de hebûna Qesedê, hebûna hêzên emnî, Kurdê çawa ortaq be, çawa şirîk be di Rojava de, evana tev Qesedê ew wek tefasîlê diyalogê û danûstandinê navbera Qesede yan jî me wek Kurd û Şamê de wê bibe. Mesela ku tenê me çek deyne wek ku her kes ji me dizane rewşa Şamê bi xwe îro rast e ew birader hatin û xwe elan kirin reîs cumhur û hikûmet û teşkîl û hîwar wetenî mu'temereke diyaloga niştimanî lê bawer dikim gelek û gelek tişt hê di Şamê de pêwîstê Ser rawestandinê hene, îadet nezer wek dibêjin. Pirsgirêk ne tenê pirsgirêka Kurd e, pirsgirêka sahil beravê ye, pirsgirêka Durziya ye, pirsgirêkê distûrî ne, pirsgirêkê teşkîla hikûmetê ye, şeraketa Sûriya kamil. Yanî her welatîkî Sûrî heqî wî ye ku bi nasnama xwe a qewmî, a A netewî, a dînî, a taifî, a a ilmanî, bi siyasî bi çi şiklî be bikar be tê de beşdar be. Ewa nebe yanî diyalog tenê ne di navbera me wa de astengî heye yan jî ne tefa. Okey. Kak Fewzî tiştekî din. Lê Erdogan Serokkomarê Tirkiyê dibêje ne tenê pkk divê HSD jî çekan deyne. Ew rast e kak Dilbixwîn yanî pirsgirêka me îro em di wê qenaetê de ne ne bi Şamê bi tenê re. Pirsgirêk di Şamê de dema ku astengî têne kirin heta rejîma Rûxayî Bişar el Esed û Hizba Beis di wê demê de jî dema ku diyalog hebû yê ku hinekî astengî dikir hikûmeta Tirkî bû. Yanî bi Kurda re pêwîst e diyalog nebe, pêwîst e tiştekî ew statuyê ku mewcûd pêwîst e nemîne. Di îro de hê bêhtir ez min bawer dikim tesîr û etkiya. Tirkiye li Şamê heye, e bawer dikin bi qenaetê me bi wî şikilî ne. Heta lîqaê Berêz Mezlûm Ebdê û Şer'a cara yekem çêbû. Yanî hîvîkî mezin hebû, ew jî mitefail bûn yanî wê hinek gav bêne avêtin. Pey wê re ew ziyaretên Enqera çêbûn û filan. Dixuyê Tirkiye jî çaverê peyama Berêz Abdullah Ocalan bû. Em jî çaverê peyama Berêz Abdullah Ocalan. Hûn ê çi îstîfade ji peyama Birêz Abdullah Ocalan bikin? Yan jî mesela peyam te te guhdarî kir, te daxuyaniya PKK'ê jî dît. Ev ê çi bandora wan li ser Rojavayê Kurdistanê heye? Kilît, qifla gelek pirsgirêka heta li vir li Başûrê Kurdistanê li Iraqê dest Tirkiye de, li cem me jî li dest Tirkiye de her babet zivirê babeta wicûda PKK, hebûna PKK filan cihî, bêvan cihî gorî wê siyaset, diplomasî, eskerî tevger û hereketa hikûmeta Tirkî dijî ew ê derdikeve ortê. Yê me jî li ser wî esasî heta wek nû ew bûye. Peyam niho bi çend nuqte hatiye hatiye xuyakirin. Lê em bawer dikim tefasîlê wê ji vê gelekî zêdetir in. Him ji bo Rojava, him ji bo PKK bi giştî şirotê din hene. Ne hema Berêz Abdullah Ocalan gotiye sîlahê deynin mana xwe sîlah deynan û yan jî hizbê fesix kin, hel kin PKK mana xwe ew be. Na, ewa nabe. Yanî bawer dikim yanî zor zehmet e. Miqabilê wê helbete tîfaq bi şiklek din hene. Yanî ne hema hatiye û gotiye deynin û meşin. Ji bo me jî bi şikil ye. Yanî heger ku Berêz Abdullah Ocalan û û Tirkiye tîfaq bi şikilî kiribûn îro bi daxuyaniyek hinekî belkî nerm baş ji Berêz Tayyîp Erdogan jî hebû Reîs Komar. Yanî em hêvîdar in aşîtî û wed'ê Tirkiye baş bibe û em ber û merheleka nuh diçin. Eva peyamê baş bû. Yanî hîvîkî didê mana xwe tecawub yan jî hikûmeta Tirkî jî hazir e ku hinek gava bavêje yan jî vekirîne ji bo diyalogê. Îtîfaq li wir çêbe. Heke pirsgirêk heta wek îro pirsgirêkê ku ji me re derdiket yan jî ji me re dertêxist hikûmeta Tirkî bi navê hebûna pkk, eva îro pirsgirêka pkk îro di nêv destê wa de li Enqera, li Îmralî, Berêz Abdullah Ocalan, wefdê wa yê mikelif heye diyalog dikin. Wê demê de pirsgirêk nema pkk. Wê demê de ew pirsgirêka ku vîto heye yan jî pêwîst e diyalog li gel Kurda, li gel Rêveberiya Xweser, gel Qesede, li gel Kurda Rojava de bi Şamê re newê kirin, ew pirsgirêk hel dibe. Yani ew vîto pêwîst e rabe û a dîtir ême jî wek Kurd, wek Qesede, wek hemû partiyên Kurdî yanî tu kesî ne parçebûna Sûriye xwestiye, ne dewlet xwestiye, ne Yani her kes bi aşîtiyê re, bi diyalogê re, bi yek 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 Lê lê hûn tehdîdê li ser Tirkiyê çê nakin kak Fewzî. Mesela Tirkiye her demê dibêje hûn hebûna we yani rêve hûn di nava rêveberiya xwe ser de yani di nava Mesedê de cî digirin, di nava PYNKê de cî digirin. Hûn ne hûn nêzîkê rêveberiya xwe ser in yani. Belê em dijî rêveber em ne di nêv de ne em ne dijî Hûn ne di nêv de ne lê hûn hebûna rêveberiyê em dost em pêr ne yani. Hûn piştgiriya rêveberiyê dikin. Belê belê. Baş e. We weke yanî metirsiyekê li ser asayîşa niştimanî ya Tirkiyê dibîne. Hikûmet, Erdogan, wezîrê navxwe, wezîrê derve, artêş. Eva em wek Kurd li kîj parçê Kurdistanê be, li kû dê be. Em bêjin hukmê zatî em xeter in, em bêjin fîdralî em xeter in, em bêjin konfîdralî em xeter in, em bêjin îdara zatî xeter in, em bêjin dewlet em xeter, her xeter e. Yanî Pirsgirêka me bi va her çar dewlet û enzîmê siyasiyê ê mewcûd re her Kurda xeter dibîne. Niha ême di li Rojavayê Kurdistanê û Sûriya de heger diyalog bê kirin û destûrek bê rismandin wê demê de Sûrî icmaa Sûriya li ser çi wê biryar bide, destûrekî çawa wê ji xwe re ava bike û pêşeroja Sûrî tehdîd bike wê demê em jî parçek ji vî welatî ne. Heke diroza, ilmaniya, elewiya, tewaifê mewcûd, mukewînat yanî hemû pêkhatê Sûrî çi iqrar dan, Sûriya çi ye, em jî beşek ji wê ne. Di wê demê de Rêveberiya Xweser dimîne, Sûriye bero fîdraliyetê diçê, wek hinek dibêjin lamerkeziya îdarî, nenavendiya îdarî, nenavendiya siyasî, hukmê zatî ji bo hinek mukewîn yanî di wê demê de ew distûr Rê de yê me em hazir in ji bo diyalogê. Hele rê bide diyalog çêbe, rê bide ku her kes muşarik be di avakirina Sûriya de. Di wê demê de, di wê destûrê de ew nîqaş çêdibe, Sûrî wê demê qerar bi xwe didin. Heker Tirkî tune tu dibêjî. Na heqê tune tedexulê yanî tedexulê şe'nê me wek dibêjin daxilî ê Sûrî de bike. Û teban eva cihê mulahezeyê cihê tîbîniyê li ser hikûmeta Sûrî a mewcûd îdara mewcûd a întîqalî. Yanî pêwîst e Temam di merheleka nuh de zor tehediyat pîşiyê hene lê pêwîst e xwedî biryar be, xwedî qerar be yanî pirsgirêkê Sûrî Sûrî pêwîst e çareserî ji bo bibîn. Gelekî spas mala te ava. Fewzî Şengalî Sekreterê Partiya Rêkeftina Demokrata Kurd li Sûriyê mîvan bûye. Mala te ava. Dest xweş. Spas.